Piştî 8 sala ev ket sala nehê ev cara yekem em vegerin Efrînê. Bi rastî em bi heyecan in, em pir şad in. Ser em vegerin ser we axa pîroz, axa dê û bavan yê ku bi darê zorê em jê derketine. Bi rastî gelek zor û zehmetî me dî. Dema tu peyva koçberî dibe, ev 8-9 sal in em di koçberiyê re derbas in, peyvek ne hêsan e. Gelek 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 dijwar e. Ji bo vê heya niha zarokên me yê ku Efrîn nede, divê em kê vegerin Efrînê. Îro sibê jî saet 50 de rabîne, divê em ê vegerin Efrînê. Em ê herin Efrînê bînin çi ye yanî li gorî xem û xeyalê xwe re çêkirine, wê xewnê xwe re çêkirine ka Efrîn çi ye, wê herin bibînin, wê heyecanê rabîne. Spasiya we dikim. Divê em bi xêr û selamet em vegerin badî 8-9 salan di koçberiyê yanî malê xwe derketine em bi xêr û selamet biftirin malê xwe û ji ehlî me û Efrîn re jî dixwazin giştî bi xêr û selamet biftirin gib heft xêr Xwedê bin û Xwedê quwetê bide înşallah.